Em ê niha rewşa dawiyê ya her du taxan bi rengekî zindî û rasterast ji we re ragihînin ka vê gavê li wê derê çi diqewime. Nûçegihana me Jacqueline Brîmo li gel me amade ye. Jacqueline dema we xweş be. Ji saet sisê û vir ve êrîşên komên çete yên li ser her du taxan dewam kirin û dijwar bûn. Vê gavê rewş li wê derê bi çi awayî ye? Encamên van êrîşan heta niha bi çi rengî hatine tomarkirin? Belê, şeva te jî xweş be û hemû temaşevanên Ronahî TV. Bi rastî te jî anî ziman ku saet sisê şerekî dijwar yan jî êrîşekî dijwar her du tax hatin bombebarankirin, topabarankirin. Yanê bi çekên giran, bi tang û topên ku bi hejmarekî mezin li derdorê her du taxan bi cih kiribûn, hemî bi kar anîn. Bi rastî hewldanên wan ku îro ji hîne jî ez dikarim bêjim heya niha vê kêliyê ku ez beşdar bûmê, heya niha jî hîne şer û pevçûn berdewam e. Hîne jî bi çekên giran van her du taxan topabaran dikin. Li gel wîna jî hîna jî balafira keşfê li ser ezîmanên her du taxan rana westiyaye. Bi rastî yanê ji saet sisê heya niha vê kêliya yanê êrîşekî pir dijwar li ser her du taxan berdewam dike. Bi rastî hewl dan ku li ser erdê êrîş bikin taybet ji aliyê Kestêlya. Ji xwe asayîşê jî bi daxênî ragihand ku çawa bi hêz ew êrîş têk birin. Di encamê bi rastî têkbirina êrîş yanê bersîfên van êrîşên ku bi hov ji aliyê van çeteyên girêdayî dewleta Tirk a dagirker ve bi rastî asayîşê jî bersîf da. Di encamê de ez dikarim bêjim tangek hata rûxandin taybet li taxa El Benî Zeyd him jî li gel wîna jî du balafirên keşfê ew jî hatin xistin. Yanî ez dikarim bêjim niha bi awayekî giştî li derdora her du taxan Hîne jî şer û pevçûnên giran heya niha vê kêliyê berdewam dike. Yanî ev çete heya niha nesekinîne. Dîsa hewldanên wan hene ku taxê yanî derbasî hundir taxê bibin. Milekî dîtir yanî çekên giran jî bi kar tînin. Lê asayîş tenê bersîvê van êrîşan dide ji bo parastinê van her du taxan. Ji xwe heya niha vê kêliyê jî ji duh heya îro jî hejmarê birîndaran gihişt 55 birîndar. Di nav de zarok û jin jî hene. Şehîd jî yê ku jiyana xwe ji dest danê di encamê vê êrîşê de ew jî heft şehîd in heya vê kêliyê. Tevî ku heya niha jî hîne jî êrîş berdewam dike. Bi rastî him jî dema ku beriya ku saet sisê êrîş bikin bi dijwarî bi hov bê serûber yanê wan ser malperên xwe belav kirin yanê şerekî teybet dana meşandin. Ku wê tenê di sê saetan yanê wê deriyê vedin ji bo Ji çend aliyan ve êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Her du taxên Kurdan yên ku ji hemû aliyên xwe ve dorpêçkirî ne, ne ji niha ve ji bêtirî şeş mehan ve ev dorpêç li ser her du taxan hatiye sepandin. Yanî asta dijwariya êrîşê bi çi rengî ye? Her wekî rewşa welatiyan vê gavê li nava her du taxan bi çi awayî ye? Belê, bi xwe ji her aliyekî yanê Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat yanê ji her aliyekî ve ew êrîşên xwe him jî çekên xwe bi cih kirine. Lê bi taybet em dikarin bêjin ji aliyê çerxereya El Leyramûn û El Şîhan him jî ya herêma Şiqeyêfê yanê bi taybet êrîşên herî giran ku li van deverên ku me bi nav kirine li wê derê jî yanê êrîşên pir giran tangên xwe li wê derê bi cih kirine. Yanê xwestin ku ji wî milî ve yanê derbasî her du taxan bibin. Lê min got jî ku ew êrîşê wan yanê têk hat birin. Yanê li milekî dîtirê bi rastî berxwedaniya gel min got jî ku şerê taybet didin meşandin ku tax vala bûye bi hezaran yanê xelk derdikevin. Lê bi rastî ev yek rasterast ser erdê ne rast e. Ji xwe em jî vê sibehê de em him li nexweşxaneyê him li kolanan yanê her tim kêlî bi kêlî em jî di nava gel de ne. Yanî tiştekî bi vî rengî tune ye. Yanî her kes heya niha vê saetê her kes di malên xwe de ye. Her kes ew jî dibêjin ku em dev ji taxên xwe berredin tevî ku êrîş bi taybet li ser malên sîvîlan de. Yanî ev kesên ku birîndar bûne hemî di malên xwe de bûn. Bi saetên şevê ji xwe duh derengiya şevê topabaran berdewam dikir. Yanî di malên xwe de birîndar bûn, di malên xwe de şehîd bûn ji ber ku Topabaran ser malên sivîlan de pêk hat. Yanê xelk heya niha vê kîlê di malên xwe de ye, tu koçberî. Çê nebûye û ew jî yanî tecrûbeya wan ya 14 salan heye. Ew dibêjin em li pişt zarokên xwe ne, em li pişt hêzên asayîşê ne, em ê bi wan re em ê taxên xwe biparêzin û em ê dev ji malên xwe jî bernedin. Yanî niha ev şerê taybet, ev gotinên ku derve têne kirin ku tax vela be hemî narast in. Tevî êrîş û tevî dûrpêçê giran, tevî derfetên kêm taybet niha bi rastî rewşa nexweşxaneyê gelekî zehmet e. Rewşa birîndaran jî gelekî zehmet e. Lê dîsa jî xelk li vê derê ye berxwedaniya xwe berdewam dike û dîsa jî dev ji taxên xwe bernadin. Nûçegana me Jacqueline Brîmo gelekî spas ji Şêx Meqsûdê bi rengekî zindî te rewşa dawiyê bi me re bi parve kir.